Ahmet Kaya, Wikipedia. Ahmet Kaya Zayn 28 Kevçerê 1957 li Meletiyê mirin 16 Sermawazê 2000 li Parîsê. Hunermendekî Kurd e ku wekî gelek hunermendên nifşa xwî stranên xwe bi Tirkî digotin. Eger mirov şert û mercên payîza 1956 ku Ahmet Kaya ji dayîk bûye bide ber çavên xwe, texmîna ku wê ew temenê xwe hemûyê bi payîzan derbas bike, ne zehmet bû. Ne bavê wî ye ku di karxaneya Qumêş de karkerî dikir, ne têkî wî yî ku dinyayê biguherîne hebû. Ne jî li bajarê ku lê ji dayîk bibû, li Meletiyê pencereyeke xaniyê wan î mîna kwezikekê ku tê re xweşikiyên dinyayê bibînin hebû. Axa ku li ser hatibû dinê, belkî jî bi her curê nîmetan xwezayê hatibû xelatkirin. Li wan salan li wê herêma dinyaya tu xweşiyên ku bên dîtin tunebûn. Tirkiyeya ku bi şerê cîhanî duyem xizantir bibû, piştî bûyîna Ahmet bi 3 salan ve bibûya şahîdê derba leşkeriya mezin a pêşîn ji Komarê û vir ve û li sêderan wê serokwezîr û nûnerên xwe bidîta. Komara ciwana 34 salî li hêviya janên xedar bû. Bi hezaran sal e li ser dîn, li ser zêr û tabê li ser jinan, xwîna bi milyonan ji her qewmekî ku li ser erdê Anatolyayê hatiye jandin û êş daye wan erdan. Lê dîsa jî wê ev êş vê êşkî dizane heta çend salên din berdewam bikira bi vê derbê. Jiyanîgarî Ahmet zarokê pêncem û dawî bû. Bavê wî yekî Kurd bû ku ji Semsûrê bo kar kiribû Meletiyê. Dayîka wî jî yekê Tirk bû ku hewl dide zarokên xwe bi namûs û baş mezin bike, yanî hinekî dişibiyan Kurtiya Tirkî ya wan salan. Li hevnekirina Ahmeta bi otoriteyê re hîn gava 4-5 salî bû û kuçe naskir dest pê kir. Digel ku malbata wî bêdeng û di halê xwe de bû, ew yekî şerkirî, çalak bû û nedihate disiplînekirin. Ji bo ku biçe sînemaya carna bi hokên bapîrê xwe difirotin fêkîfiroş, carna jî li kerê berdayî taxê siwar dibû û dibû kara Muratê li hengê xêzeromana ku di rojnameya herî navdar de wê demê dihat weşandin, yên nebaş da berşûran. Destpêka wî yên muzîkî. Bavê wî ye ku yekem car ew bi eleqeya wî ya muzîkê hesiya hîna 16 salî, hema bibêje bexlemeyeke bi qasî qama wî bû xelata rojbûna wî anî malê. Ew bexlemeya ku ji heqê nanê malbatê hatiye kuştin û pê hatiye kirîn. Destpêka bihawzekê bû ku wê neyê danîn. Helbet malbat ev texmîn nedikir. Te digot qey perçeyek li laşê wî kêm bû û gava hatibû dinê û piştî ku ew bexlema hat malê laşê wî temam bibû. Di nav çend heywan de bi dengên ku ji bexlemeyê derdixist, malî ji rihê xwe eciz kirin, lê li gorî wê belkî jî êdî dema ku derkeve ser dikê hatibû. Eger mirov lê guhdar nekin jî wî di hineke ku lê guhdar bikin îleh bidîta. Ev çende eksoyî bû. Konserê xwe yekem bo mirîşkên di Kozika Baxçê de da. Em nizanin gelo mirîşk jê kêfxweş dibûn an na. Lê wî demekê dirêj ev konserên beleş domand. Ji bo sahneya xwe ya rastî ya ewil jî divabû heta 9 saliya xwe bipa. Gava temenê wî bû ne di
şevşahiya cejna karkerên de ku karkerên karxaneya ku bavê wî jî lê kar dikir li darxistibûn derket ser dikê wê şevê kêfa karkerên pir ji guhdarkirina lê hatibû. Kêfa Ahmed jî pir ji karkeran hatibû. 3 sal mabûn ji derba leşkeriya duem ku wê dîsa jiyana bi 100,000 mirovî û karkerî belewala bikira. Wê şevê ne karkerên li wir ne jî Ahmed bîr nedibirin ku demeke nêzik cejna karkeran li aliyekî wê nekirîna peyva karker bi xwe jî bi lêv bikirina. Gava Tirkiyeyê bi 10,000 şagirdên zanîngehê û karker xistin girtîgehan bo tê bê birrizin bûyera ku moxra xwe li derba 1970 da ew bû ku 3 xortên sosyalîstên Nestêlê ku li dijî emperyalîzma Amerîkayê bûn digel 2 kes nekuştibûn û 2 kes birîndar nekiribûn piştî darizandinekê bi lez û bez hatibûn îdamkirin. Ahmed 13 salî bû. Xaka Anatolyayê hekê nîmetên ku dabû dîsa distand. Bi vê atmosferê civakî û siyasî re nifşekî din mezin dibû û hişê wî nifşî tirûv digirt. Wê ev ne neheqiya ewil bûya ku wî nifşî şahdebûnî lê dikir. Ahmed diçû dibistanê û demên xwe yên vala jî li gel dostekî malbata xwe di dikanê de kaset plakfiroşî de kar dikir. Wan demên ku li vê dikanê kar dikir derfeta wî çêbû ku gelek cureyên muzîkê nas bike. Bi taybetî jî yên bala wî dikişandin ew xort bûn ku dihatin dikanê kasetên ruhî sû dikirîn û porên wan dirêj û devlingê û kantorên wan fireh bûn. Piştî salan di belgefilmekê de ku jiyana wî nîşan dida wê bigota ku wê çaxa digotê wan sûcûlar. Besteya xwe ya ewil. Xortên ku Ahmed digote wan sûcûlar li hemû dinyayê wekî nifşê şêst û heştan dihate naskirin û nifşek bû ku bihîstariya wan acivekî hebû. Besteya ku digot tê bîra mina yekeme jî ji bo xortekî ji wan hatibû nivîsandin. Yê li ser hatî nivîsandin Başar Abê bû ku bi minîbusekê Volkswagen dolmuşçîtî dikir û Ahmed bi xwe jî demekê li balê kar kiribû. Ahmedê ku gelekî pê êşiya gava rojekê li nava kuçeyê polîs hatin ew birin. Rabû besteya xwe ya ewil nivîsand ku wiha dest pê dikir. Ez ê Volkswagenekê bikirim. Navê wê bikim Başar. Helbet nizanîbû ku ev bestê wê bibe destpêka repertuareke bi sedan stranî. Malbat piştî ku bavê Ahmed teqawît dibe û mêhaneya ku digire têrî wan nake. Bi hêviya ku karekî nû bibînin û ji bo zarokan dahatiyeke baştir ava bikin biryarê digire ku meletiyê tire bikin û barî Stenbolê bikin. Dem li Tirkiyeyê hemûyî dema koçberiyê ye. Bi sedan otobûs û kamyon ji Rojhilat bo bajarên Rojavayê bi taybetî ji bo Stenbolê hêviyan bar dike. Her roj bi hezaran zarokên biçûk mîna ku Ahmed ji wan rojan pê dihesiya. Bi tirs û xofa ku bajarê mezin xistibû dilê wan dijiyan. Hatina wî ya Stenbolê. Ahmed deryaya ku cara pêşîn dibîne mîna çemekî mezin hesibandibû. Ji ber ku li ser koliyên alavên wan meletî hatibû nivîsandin, hîn ji roja pêşîn ve fehm kiribû ku hatibû bajarekî ku lê biçûk tên dîtin. Hîn roja pêşîn digel ku bi eynî zimanî dipeyivin ji ber ku devoka wî cuda ye ferq kiribû ku ew bi xwe yê din vê cudahiya kesên ku ji bilî
kada wan bê tiştekî wan tuneye ku winda bikin her diçû tenê dihîşt û ev yek jî ber bi hêrseke bêçare di dil de kom dibû. Her ku Rojavayê Tirkiyeyê wekî nifûs zêde dibû, cudahiyê bi navbera beşên civakê de jî zêdetir dibû. Kombûnên siyasî bêhtir ji hev dûr diketin û welat roj bi roj bi rojhilat de bi Rojavayê hîn bêhtir tevlîhev dibû. Zanîngehan her roj xeberên mirinê dihatin û bêkarî û aboriya ku roj bi roj xerab dibû. Şêniyên ku xwe diavêtin kuçiyan diafirand. Ahmed êdî diva bû dev ji dibistanê berde û ji bo ku alîkariya malbatê bike karekî bike. Êdî derve li ber çavên wî tiştekî din bû. Jiyana derve bi awayekî din nas dikir êdî. Pir dihezidî ji wanên Stenbolê ku keç û xort bi hev re digeriyan lê pê diheziyan ku ger mîna wan li xwe bike wê lê neyê û ji ber vê pir xemgîn dibû. Nedikare çanda ku pê mezin bûye bi temamî dev jêberde û ne jî dikare Stenbolê bike meletî. Wan salan di gelek karan de kar dike û dev jêberdide. Li bazarê şiportakariyê dike. Li ber destê gelek kesan kar dike lê dîsa jî dev ji bexlemeya xwe birnade. Bi muzîkê radibe û bi muzîkê rûdine û helbet rewşa ku welat tê de çawa tesîrê li ruhiyeta wî dike, wiha tesîrê li muzîka wî jî dike. Piştî ku Ahmed dev ji dibistanê berdide û dest bi kar dike, jiyana derve bêhtir nas dikir, lê vê naskirinê hiştibû ku di dilê wî de birîneke din vebe. Xwestibû ku konservatwarê bixwîne lê êdî piştî vê yekê ev ne mimkûn xuya dikir. Ji bo ku hêviya xwe winda neke biryarê digire ku lîseyê ji derve biqedîne. Ev salên herî bi lerz ên Ahmed bûn ku bi erlerza di dilê wî de hatibûn pê. Dijberiya civakî ya ku ber bi nivê salên 1970 ve hefteyî bi pêş ve diçû, demarekî ku tê de bigere nedidît û di nav û kişwera nediyar de yek ji yên ku herî serma xwaribû jî Ahmedê ku haya wî ji wan hemûyan hebû û bi wê heyecana xwe ya di temenê de li cîhanê dinêrîbû. Digel ku nizanebûn wê çi biqewîme, mîna ku piştî salan wî bi xwe jî dê gota beste çêkirin, bihewildana pereqezenkirincê bi awayekî bêhêvî li kuçiyan digeriya. Wan deman rojekê ku pir nebextewar û hêvîşikestî bû. Ketibû nav dawetekê ku di ber re derbas bibû û qet yên wir nas nedikirin. Mîna dînan ketibû nava yên direqisin û çavên wî bi girî nereqisîbû. Bi salan wî de ev bûyer ji bîr nekira û di gelek sohbetên de wê behs bikira. Xortên ku bêçareyiyê, derbederiyê, biçûkdîtin û xizaniyê ew gihandibûn hev, bi hemû armancên xwe û hewildana ku jiyanê biguherînin, di hev warî de rêxistin dibûn. Mîna hemû hevalên xwe yên şoreşger, wî jî êdî dest bi çûna komeleya zanyariyan gel dikir û têvî xebatên çandî yên wir dibû. Helbet li wir jî bexlemeya wî ji destê wî neket. Hîn di rojên evil de ecêb hatibû dîtin bexleme lêdana Ahmed ji ber ku bi serê xwe fêr bibû li gorî tu qaydeyan jî rêbazê nediçû. Hevdîtina wî ya digel Ruhî Sû. Wê demê diçe konsereke Ruhî Sûyê ku bengiyê wî bû li zanîngeha Boğazîçiyê û piştî konserê bi awayekî xwe digihîne cem mamoste. Dixwaze nîşanî bide ku besteyên Ruhî Sû ew bi xwe çawa şov hebike.
ji ber hemên mamoste rohîyên ku herî tê naskirin strana mahsûs mahal lê dide. Mamoste hîn di nîvê stranê de bexlemeyê bi destê Ahmed digire û bi hêrs dibêje: Bilo mîna ku tu şer bikî li bexlemeyê nayê xistin, mirov bi bexlemeyê bi hev naçe. Bexlemeyê mirov meşkê dike. Ehmed serê xwe ditewîne û ji wir derdikeve. Helbet, wê li ser a xwe bûya. Gotinên mamoste bêhtir wî tûj dikin. Ew heta wê rojê li pey tiştên nehatî cerebandine her. Ji ber ku besteyên wî jî ne di qalibekî ku tê zanîn de bû, ecêb dihat dîtin. Tevî hevalên xwe yên Komeleya Zanyariyên Gel bo pêşkêşkirina konser û reqsê diçin gelek bajarên Tirkiyeyê. Ahmedê ku ji aliyekî ve di wan şevşahiyên şoreşgerî de bi aşiq û hunermendên wê demê re derdiket ser sahneyê û bi hêrs li bexlemeyê xwe dida û strûdên şoreşgerî û stran digotin. Ji aliyê din ve jî bi hemû hestiyariya xwe di nava gel de bahermanca ku bibe bersiv ji daxwazên wanên jiyaneweyî û rasteqînî re piştgiriya wan dikir. Piştî erdlerza wanê bi navê xortên şoreşgerên ku bi qemyonan alav dabûn hev û çûbûn cem erdlerzedeyan de Ahmed jî hebû ku wî jî di piştgiriya pêkanîna taxeke şevnêşî de jî girtibû. Dîpîrozkirina cejna karkerana Yekê Gulan 1977 li meydana Taksimê di gullebaranê de ku îro ji hîn diyar nebûye ka ji aliyê kê ve hatiye kirin. Hevalên li cem Ahmed hatin kuştin. Herçend bi fereke sola xwe ji wê derê bi silametî rizgar bibûye jî êşa evela kuştina hevalên xwe jiya paşê gava afîşeke naveroka wê masûm didaleqand dihat girtin û êdî hîsa li hundirbûnê jî dijiya. Hêvnasiya wî digel Emîne. Gava şeniyên dijber û bi hêrs bi nav xerecîr û amadekariyê de bûn ku ji bo xwe dahatû yekê ava bikin. Ahmed ji derve lîse diqedan û diket beşa kemanê ya Enstitûya Perwerdehiyê. Vê pêleyê ji Komeleyeka Zanyariyan Gel keçeke bi navê Emîne nas dike. Pir derbas nebûyê di ser naskirina wan re ev du ciwanên ku xwe nêzîkî hev dibînin biryarê didin ku bizewicin. Bi destgirî dergistî dibin. Lê wezîfeyeke her xortekî Tirk heye berî têkeve nav karûberê dinyayê leşkerî. Sala 1978 ku Ahmed 21 salî bû, perwerdeyiya kemanê nîvco û destgîriya xwe li pey xwe hişt ji bo 18 mehan çû leşkeriyê. Leşkeriya wî derdikeve Gelîbolûyê. Di demeke Kurd de eleqa û qabiliyeta xwe ya li ser mûzîkê nîşanî qomandanên xwe dide û dikeve orkestra artêşxane de. Timamê leşkeriya xwe wekî endamê jokerê orkestra derbas dike. Pêwendiya xwe bi gelek amûrên mûzîkê re bi pêş dixe. Di serê xwe de motîfên roavayiyê ku bi kemanê tevî mûzîkê ku bi bexlemeyê çêkiriye bi çeloya ku leşkeriyê ji mecbûrî û lê dixist û bêhtir bi pêş ve diçe. Darbeya leşkeriya 12 îlonê. Li vegera leşkeriyê hîn porê wî dirêj nebûbû derbeya sêyem û ya herî mezin a Tirkiyeyê jiyana Ahmed ji nişka ve tê. Sibeha 12 îlonê Tirkiyeyê bi strûdên leşkerî şiyar dibe.
Temamê kabîneyê û serokkomar digirin û wan diavêjin girtîgehê. Li kuçeyên nêçîrek dest pê dike, gelek hevalên Ahmed jî digirin û wan dibin cihên ku tu kes pê nizane. Jiyên çûyî tu kes nikare saloxekê hilîne. Ji ber ku beriya leşkeriya çend caran ji ber daleqandina afîşan ew girtibûn û ji ber pêwendiyê wî ya bi komeleya zanyariyên gel re difikire ku eynî aqibet bê serê wî bi xwe jî û rojên tirsnak derbas dike. Paletên tengan di ser Tirkiyê re derbas dibin. Paletên tengan di ser Tirkiyê re derbas dibin. Li gorî texmînên îro ji ber sedemên cûrbecûr 600,000 kes tê girtin. Bi hezaran kes di işkenceyê de jiyana xwe ji dest dide û bi hezaran kes jî bi riya qaçaxî direve derveyî welêt û penaber dibe. Ahmed nayê girtin, lê tikî tenê dimîne. Hemû hevalên wî hema bibêje kê nas dike yan ketiye girtîgehê yan jî li cihê ku nayê zanîn. Sala 1981 janeke dina mezin bo Ahmed tîne. Neha Nîsanê bavê wî yê ku Ahmed di jiyanê de herî qedr û qîmetê wî digirt, bavê wî yê ku tenê wî bi rastî ji baweriyê xwe bi muzîka Ahmed de anî diçe rehmetê. Ahmed bêyî ku kes wî bibîne, radije bexlemayê ewila ku bavê wî jê re dikiribû û bi rojan li kuçeyan digirî. Ahmed û Emîneya ku êdî hînî jiyana di nava derbê de dibûn, dizewicin. Ahmed dixwaze muzîkê bike û yên din dilê xwe de vebêje û dengê xwe bigihîne dostên xwe yên di girtîgehan de, lê êdî maleke wî ya ku divabe debarê wê jî bike heye. Lewre piştî demekê di tebaxa 1982 de keçeka wan tê dinê, navê wê dikin Çîdem. Ahmed radije bexlemayê xwe û straneke dinivîse. Di stranê xwe de ji Çîdem re dibêje ku li xerabiya vê dinyayê ku lê çêbûye negirî û dibêjiyê ku hêvîdar be ji vê jiyanê. Megirî dergûşa min, tu jî megirî, hêvî bi te re ye, dahatî bi te re ye, pir li dûr ciyekî wiha heye, li wir şadî û jiyanek heye ku amade ye bo parvekirinê. Piştî demeke Kurd ji ber ku Ahmed li peyî derxistina kaseta bû û tu perê qezenc nedikir, ji bo debara malê Emîne dikeve xema dahûtiya xwe û rojekê bêxeber bi destê Çîdem jî digire û malê diterekîne. Paşê jî hev berdidin. Careke din Ahmed û bexlemeya xwe li kuçeyan tikî tenê ne. Destpêkirina wî ya muzîka profesyonel. Amadekariyên yekemîn albûma xwe. Sala 1984 Ahmed stranên wî di bêrîka wî de bi israr diçe devê deriyên şirketên muzîkê. Êdî stran jî Ahmed jî westiya ne, ji ber ku stranên wî naşibin tu cureyên dinên muzîkê û ji ber naveroka wana civakî tu şirket newêre xwe bide ber çêkirina albûmê wî. Lêbelê hin bi hin navê Ahmed û stranên wî li ser zimanan digerin êdî. Bi alîkariya çend hevalên xwe li kafeyekê li Beyoğlu'yê konserekê pêk tîne. Navê konserê jî dike Bexleme wiha jî tê lêxistin. Bi wî navî bersivê dide wan gotinên Ruhî Sû ku jê re kiribûn. Li ser ku vê konserê ji ya texmîn kiribûn zêdetir bal kişand. Bi pereyên ku ji vê konserê hatû û bi piştgiriya dayîka wî û hevalên wî yekser diçe Beyoğlu stûdyoya Değişim ve Sezer Bacan.
وی آلبوما خو او به خو چه بکه سزر باجان پر ji vî xortê bi daxwaz û xwedî stranên cuda hez dike û dest bi albûmê dikin. Stranên wî bo wê demê pir xeternak in dev ji belavkirina wê berdin. Dibe ku guhdarkirina li wan jî bibûya sûc û girtîgehên bahata xolê lê Ahmed wiha dibêje kar tune ye, em li kuçeyan birçî digerin, ez hatim terkirin, dergûşa min nîşanî min nadin, heval hen min hevalên min hemû jî ji xwe di girtîgehê de ne, ez ê stranên xwe bibêjim û biçim cem hevalên xwe çav bike. Lêbelê mîna ku Ahmed jî wê paşê li xwe mikûr bihata, dixwest ku têkeve girtîgehê lê nedixwest ku pir tê de bimîne. Digel ewqas stranên rexneyî, straneke anonîm jî dixe albûmê ku ev stran behsa lihengiya artêşa Tirk û şerê rizgariyê de dike, wê serî tevlî hev bibin. Albûma Alama Bebeîm negirî dergûşa min. Albûm bi demeka Kurd di nav şertên giran de diqede, ji ber ku albûmeke qediyayî digel ku neyê firotin jî wê zêde zerareke ticarî neyîne. Ne zehmet bû ji bo ku Ahmed şirketekê bibîne. Meha sala 1985 bi navê Alama Bebeîm ku navê strana ku ji bo Çîdem nivîsan debû, albûm tê belavkirin. Di pey vê re jî li şanê ku yek ji navdartirîn salonên wê demê ye, bi tenê serê xwe konserekê dide û salon bêyî ku ew çend e texmîn bikin, bi serî ve tê girtin. Albûma Alama Bebeîm nû tê belavkirin. Berhev dibe û Ahmed dixin nezaretê. Dadgeha ewil, dadgeh li ser gotinên di stranê wî de ye Alama Bebeîm de radiweste ku wiha ye, per li dûr ciyekî wiha heye, li wir şadî û bextewarî heye. Ji Ahmed dipirsin ku ew der ku derin, darizandin zêde dirhêj nake belkî jî ji ber wê strana lihengiyê ku serî tevlihev kiriye, albûm serbest dibe dîsa. Şîrket û Ahmed îlanekê didin û rojnameyê ku firotina albûmê serbest e. Îlana ku bi wan gotinan belav dibe, albûma Ahmed kayeya bi navê Alama Bebeîm ku hatibû qedexekirin bi biryara dadgehê êdî serbest e. Dihêle ku eleqeya bo albûmê zêdetir bibe. Bi rengekî ecêb, albûm pêşîn li girtîgehan paşê jî li derve pir balhê dikişîne. Ahmed bi albûma xwe bûye dengê bi sedhezarên mehkumî û malbatên wanê dî. Hevnasîna digel Gulten. Yên 1980 ketine girtîgehê êdî jî derdikevin. Bu albûma duem Ahmed dîsa dikeve stûdyoya Degîşîm. Sezer Bagcanê xwediyê stûdyoya Degîşîmê birayê mezinê Selda Bagcan ve ku ew bi xwe hunermendeke navdar e û Selda jî bi derbarê re demekî re girtîgehê de metirsî girtîmaye. Gava Selda di girtîgehê de ye, hevaltiyeke wê ya nêzîkî bi keçekê ji yên wir re pêk tê. Ev keç, Gulten Hayaloğlu, piştî ku 4 salên girtî dimîne derdikeve û li ser daxwaza Selda tê li stûdyoya Degîşîma kar dike. Dema tomarkirina albûma duem, Ahmed û Gulten derfetê ku dûr û dirêj sohbet bikin, dikeve dest wan û piştî wan sohbetên dirêj hevaltiyeka wan a xurt pêk tê. Lewre her du jî bi heman hestên li dinyayê dinêrin. Albûma duema bi navê Acîlara Tutunmak. Ji xwe Gultenê li albûma ewil a Ahmed
Ahmed hin dê girtîgehê de ye guhdar dikiriye û pir kêfa wê jê re hatiye. Lê mîna gelek kesan wê jî nizaniye ka rûyê wî çawa ye, yekî çilo ye ta ku hev nas dikin. Zêde di ser re derbas nabû albûma duyema bi navê Acil Ratûtûnmak belav dibe. û vê pêleyî êdî hevaltiyê di navbera wî û Gultenê de vedigerîne evînê. Albûma duyem jî ber reklam li ser zimanan digere, firotineke hecêb dike. Ahmed vê bextewariyê xwe bi jina ku jê hez dike re bijî. Albûm tên firotên lê perenayên li gelek ciyan konseran dide bi tena serê xwe li gel bexlamayê xwe. Di gelek konserên de tê girtin wî dixin nezaretê wê peleyê ew ê Gulten dizewicin. Berbanga sibehê. Wan rojên Gulten şîîrekî nevzat, çelik û mehkûmê îdamê bû û Gultenê ew ji girtîgehê nas kiribû ku bo dayîka xwe nivîsandibû datîne ber Ahmed. Şafak Türkûs. Strana Berbangê. Sala 1987 û hîn jî derbarê sed hezarên girtîgehên de biryar nehatiye girtin û bi salan e ev girtî li bende ne ku dadgehên wan biqedin. Devê deriyê girtîgehan bi dê û bavên ku digirîn dijiye. Albûma sêyem bi navê Şafak Türkûs ya ku Ahmed besteyê wî çêkiriye derdikeve. Ahmed careke din qala birîna civakê kiriye. Careke din bûye zarokê netebiteyê pergalê, nezaret û lêpirsîn û tu car naqedin. Lê êdî Ahmed başebaş tê naskirin û tê nîqaşkirin. Digel ku sala 1987 li sala Şafak Türkûsiyê jî lêbelê dibe sala bûyîna melis jî ku ji Ahmed û Gulten dibe. Ahmed bi heyecana ku car din bûye bav dest di avêje besteyên nikûnû. Albûma Angelîr û popûlerbûna muzîka Xweser. 1988 li Tirkiyeyê di rojnameyan di lîsteya yên pir tên firotin jî êdî bûne moda albûma Angelîr a Ahmed ku wê salê derçûye gava ku serê lîsteyê firotine rastî û bêçiqasî lê tê guhdarkirin. Bi awayekî fermî jî tê îspatkirin muzîka Ahmed da ku heta wê demê kesî nexistiye tu kategoriyê, belkî jî ji hewcedariya ku rojname navê cureyekî lê bikin. Navê cureyekî nû tê afirandin û ji aliyê van rojnamevan de muzîka Xweser. Êdî Ahmed kulvara xwe vekiriye û nav lê hatiye danîn. Hevkariya digel Yusuf Hayaloğlu. Birayekî mezinê Gultenê heye, Yusuf Hayaloğlu. Yusuf wê demê di kargeha xwe ya biçûk de karên grafîk û dîzaynê dike. Li şîîrê hez dike û şîîrê dixwîne. Gulten bawer dike ku wê ji şîîrên kekê wê û ji muzîka Ahmed encameke xweş derkeve. Hewl dide ku her duyan bi afirandineke hevpar bigîne hev. Rojekê gava hemû bi hev re li milê Tarebeya Iraq vedixwarin, Yusuf ceribandina ewla gotinên strana datîne ber Ahmed. Hanî benîm gençliyîm. Ahmed nû van gotinên dixwîne dest bi girî dike ku wê ev stran bi salan ji ser zimanê nekeve û li Tirkiyeyê bibe fenomenek ku tê de qala xortaniyeke ku hemû tiştên wê ji destê wî hatiye standin dike. Bi şev nû digê malê bi derbekê re besteya wan gotinan temam dike. Yorgûn Demokrat. Baş
kaldırıyorum. Resitaller. Rojên li pêş çend gotinên strananên din yên Yusuf beste dike û tevî stranên xwe dike piştî vê yekê Ahmed sala 1987 meha sermewazê albûma xwe ya bi navê Yorgûn Demokrat çêdike. Albûm dîsa gelek caran tê darizandin. Dîsa ji ser her lîsteyan danakeve û tê îspatkirin ku serkeftina Ahmed nelihevkirina wî ya bi pergalê re û muxalîfeya wî ne derbaskî ye lê mayînde ye. Ahmed di bera firandina xwe re bi tembûra xwe piştgiriyê dide kargeran, xwendekaran û mexdûrên li her aliyê Tirkiyeyê ku bo jiyaneke mafê wan e tê dikoşin û di ber wan konseran re jî dîsa albûmên xwe berdewam dike. Tebaxa 1988 albûma Baş kaldırıyorum û avrêla 1989 jî albûma Resitaller ku bi baxlameyekê tenê ji tomarkirinên konseran pêkhatî derdixe piyaseyê. Her du albûmên jî careke din dibin albûmên ku herî pir tên firotin wê demê. Lê bi taybetî jî ya balkêş ew e ku Resitaller bi enstrûmanekê tenê û bi 2 mîkrofon hatiye tomarkirin û digel vê demekê dirêj ji serê lîsteya da neketiye. Ev jî wekî cara pêşîn li dîrokê bihata nivîsandin. Huner û siyaset. Yekemîn konsera wî ya mezin. Ahmed ku sala 1990 cara yekem şansê wî çêbû ku li Parka Gulhaneyê konser bide. 70,000 bi bilêt texmînî 100,000 kes tê konsera wî. Di konserê de bûyerên mezin pêk tên. Polîs gulêyan berdide hewayê û gelek kes jî birîndar dibin. Ahmed vê carê jî ji bo ku temaşevan bi sergermî tevnegeriyene û bi paçê kesk sor û zer ku weke sembola Kurdî tên nasîn xweber sahnê ve avêtiye tê darizandin. Rastiya girseyeke wisa mezin ku wan salan xwe li dor Ahmed girtibû Tirkiyeyê tunebûna televîzyonên taybet û bi tenê hebûna televîzyonên radyoyên dewletî bû. Yani Ahmed Kaya ji ber ku qedexekirî bû di tu medyayê bihîzyarî û dîtbarî de nedihate bihîstin. Dîditin û stranên wî dernediketin. Ahmed di wan deman de giraniya dide konseran. Hêzkarên wî yên ku tenê bi wêneyekî wî dinasin her cihê ku lê konser dide salonan tertije dikin. Em Ahmed di wan salan de bi piranî an dema darizandinê an bi bûyerên li konseran pêk hatine an jî piştgiriya xwendekarên zanîngehên ku şermezarkirina kiryarên antîdemokratîk dikirin ketine wî ya grevên birçîbûnê an cihîgirtina li cem karkerên ketine grevê. An jî bi alîkariyê wî ya ji nasên mahkûman re dike dibînin. Ahmed Kaya di televîzyonê de taybetên Tirk de heçiqas piştî salê heştêyan Parlemena Tirkiyeyê ku bi destûr û rênîşandina leşkerî hatibû sazûmankirin, derbasî demokrasî ya birpartî bûbe jî girtîgeh bi kesên ku bi 12 îlonê re ketine hepsan dijebû û ji demokrasiya rasteqînî hê jî gelekî dûr bûn. Televîzyonên Tirkiyeyên taybet cara yekem wan salan ji derveyî welat li Tirkiyê dest bi weşanan dikin. Ji niha ûşinda Ahmed Kaya cara yekem derdikeve televîzyonan û bi gel re hevnas dibe. Her çendî zimanê wî yê tûş hevnasîna hezkarên wî ya tiştê ku dihate ber devê wî bê tirs gotine li hemberî
bêdadiyê zêdetir ew pê ve girê didan. Lê ev pêşveçûn pergal dixiste nava mitalan û astengiyên pêşbarî wê zêdetir dikirin. Li gelek bajaran albûm dihatin berhevkirin, konser qedexe dibûn, gelek dozên ku bi salan heps jê re dihate xwestin lê vedibûn. Çawa ku televîzyonên taybet zêde bûn, Ahmed Kaya jî derfet dît ji destê yekem qala xwe bike. Mereqa xwe ya hêla dîtbarî derxeholê. Stranên wî yên kevin jî tê de ji gelek stranên xwe re bi derhêneriyê xwe klîban dikişîne. Ahmed êdî bûye yek ji hunermendên Tirkiyeyê ku pir li ser wan tên mijûl bûn, herî popûler bûne û kasetên wan zêde difiroşin. Ahmed mîna kesekî dijber hay ji pêdiviya nirxandina rastîn û vê rewşê heye. Di hev gava ku medyayê dihate şopandin, dema programên televîzyonan ji bo berzbûna reytînga wî gazî dikirine. Di her firsendê de mesajên civakî didan, nikare raweste heta tiştên ku rast dizane, bi şêwaza xwe ya xweser nebêje. Dêgel ku ji bo medyayê malzemeyekî baş e jî ji ber rexneyên wî yên tûj û şêwaza wî ya tund dîsa ji aliyê medyayê ve pir tê rexnekirin û jê vedikişin. Serkeftinên wî wan salan legel konserên xwe yên nav welêt û derveyî welêt li pey hev albûman derdixe ku rekorên firotinê dikişînin. Bi rêza wan albûmên xwe derdixe piyaseyê Îyimser Bîrgul, Sermawaz 1989 Sermawez, Resîtaler 22, 1990 Gulan, Sevgî Duware, Başim Belada, Dokunmaya Narsın, Tedirgin. Gava her albûmek li serê li lîsteyê bi cî dibû, Ahmed Kaya jî sazî û rojnamevan cûrbecûr bi dehan xelatan verdigire. Di heman salan de ji her komeke siyasî texlîdên Ahmed Kaya derdikevin piyaseyê. Li ser bergên gelek albûmên ku piyase dagirtine, fotografên hunermendên ku mîna Ahmed Kaya li xwe kirine, mîna wî rî berdane hene û stranên ku dixwazin bişîbînin ên Ahmed Kaya dibêjin. Heta bilêvkirina cuda ku li hin çiyan ji devoka Ahmed Kaya bi xwe pêkatî ji mîna wî hatiye bilêvkirin. Xebatên wî yên derveyî welat. Ji welatên ku Ahmed herî pir meraq dikir yek jî Kuba ye. Sala 1990 tevî jina xwe Gulten keça wan melîs û çend hevalên xwe diçin Kubayê bo pîrozbahiya yeka gulanê. Ahmed li Kubayê gelek hunermend û wezîfedaran hikûmetê nas dike. Li vegerê beşek ji koma navdara Kubaya Tropîkana vedixwîne Tirkiyeyê. Koma Tropîkana ku ji 9 kesên pêk hatî li ser vexwendinê tê Tirkiyeyê û Ahmed wan li mala xwe dike mêvan. û turneyeke bi 16 konseran pêk tînin ku hatina wan konserên hemû bo zarokên Kubayî ye. Vê demê Ahmed Kaya beşdarî konserên ku bo zarokên Bosnayî bo karkerên Denmarkî saz bûne dibe. Hema bibêje li her welatê Ewropayê konserên alîkariyên cûrbecûr dide. Ahmed Kaya û Mijara Kurd salên nodî li Tirkiyeyê bi gurbûna şerekî nû ji şerên ku li ser axa Anatolyayê raneweste dest pê dike. Li bajarên Rojhilat û başûrê Rojhilatê Tirkiyê teqandina di navbera artêşa Tirk û PKK de demeke Kurd de vedigere şerekî navxweyî ku tesîra xwe li hemû Tirkiyeyê dike. Li her çar aliyên Tirkiyeyê her roj cenazeyeke bi bûyer û
hêleman radibe. Gava dayîk li ser lawikên xwe digirîn, ji heremên ku Kurd lê zêde ne, jî hema bibêje ji her malbatekê çend kes derdikevin li serê çiyê û dest bi şer dikin û şîn tucar naqede. Her ku tê gotin tiştekî bi navê Kurd tune ye, zimanekî bi navê Kurdî tune ye. Hemwelatiyên Kurd hîn bêhtir tevî refên PKK dibin û her ku êrişên PKK zêde dibin, dewlet tedbîrên xwe tundir dike. Medya di vê rewşa şerê giran de û di nava wan tedbîran de peyva Kurd dike peyveke tirsnak. Êdî Kurd û PKK hema bibêje yekin. Bi milyonan Kurd û Tirkên ku ev hezar sal e mîna dostên bi hev re jiyane li ser vê erdnîgariyê êdî dijminên hevin. Gelek mirovên ku dibêjin hewciye çanda Kurd û zimanê Kurdî bêpejirandin, digel ku qet neketine nav refên PKK û pêwendiyê wan pêretune ye wekî xayînên welatê xwe tên îlan kirin. Yek ji wan kesan jî Ahmed Kaya ye. Ahmed Kaya di her mikrofona ku medya dirêjî wî dike de, di her konserê xwe de, di her bernameya televizyonê de vê muşkiliyeyê dîne ziman. Di her firsendê de dibêje ku ew naxwaze komara Tirkiye bê dabeşkirin her wiha hîn bêhtir bi hev ve bê girêdan û li komara Tirkiyeyê bi temamî demokratîk bi her mirovê ji her qewmî re bi awayekî birayetî bijî. Lê balê dikişîne ser wê ku hewceye ku yê dewlet bipejirandin ku Kurd jî li vî welatî dijîn, zimanê Kurdî biperîjîne û şert û mecên jiyana wî û perwerdehiyê li heremên ku Kurd lê dijîn baş bike. İlla dibêje ku tu carî piştgiriya tu rêxistinê nekiriye û huner di ser rêxistinê re ye û nabe ku huner bi rêxistinî bê kirin û dîsa dibêje ku wî tenê rastiyê xwe gotine û kirine stran û ji rojhilata bi rojava pir ji Tirkiyê hez dike û yekbûna wî welatî diparêze. Lêbelê gotina ku tiştekî bi navê Kurd tune ye, muşkilê ye çareser nake. Her ku Ahmed dibêje Kurd nûçeyên li ser Ahmed Kaya ku di çepemeniyê de belav dibin, tundir dibin. Şarkılarım stranên min ji çiya re. Nû ku albûma wî ya Şarkılarım Dağlara salara 1994 tê belavkirin, dîsa hildikşe serê lîsteyan. Klîbên sê stranên di vê albûmê de dibin klîbên ku herî pir tên daxwazkirin. Saza Niye Gelmedin, Kum Gibi, Ağladıkça stranek jî yên di vê albûmê de ku hîn jî ser zimana neketiye. Ağladıkça yê ku nivîskara wî jî Gultan Kaya ye. Jina wî Gultan Kaya ye. Albûma Şarkılarım Dağlara bi firotina xwe ya 2 milyon û 800 hezar li gorî hejmarên fermî gihîştiye rekoreke ku zehmet pêşkandin. Eger em bînin berçavê xwe ku li Tirkiyê çapên neqanûnî û bêbandorelên keset û CDyan ji çapên bi bandoral zêdetir e, em dikarin bi rihetî bibêjin ku ev hejmar çend qat zêdetir e. Bernameya Vapura Ahmed Abê. Ahmed Kaya hema li pey albûmê bi Kanal D re peymana bernameyekê pêk dîne. Navê bernameyê ku li gel Gultan Kaya û Yusuf Hayaloglu amade dike Ahmed Abênîn Vapura Ahmed Abê ye. Di vê bernameyê de li gel hunermendên ku dike mêvan stranan dibêje û li ser rojeva welê dipeyve. Kursiyê xwe yê bernameyê jî piranî ji bo banga aştî, biratî û demokrasiyê bikartîne. Li gel hunermendên ku ji her çar aliyên Tirkiyê ew vexwendine, balê dikişîne ser
Perçandîtiya Welêt ji bo her yek ji van bernameyên ku 13 hefteyan berdewam kir jî klîbên şîîran ên ku wî bi xwe re derhêneriya wan dikiriye û bi xwe lîstiye dikişîne. Albûma wî ya ji bo dayîkên Şemiyê. Sala 1995 Tirkiye wan dayîkên nas dike ku her şemî li Beyloliyê li ber lîseya Galatasarayê kom dibin û dibêjin ku ew li zarokên xwe yên winda digerin. Pir di ser vê neçûyî ev înisîyatîfa sivîl ku navê Dayîkên Şemiyê lê hatiye kirin. Di astengkirina dayîkan û girtina wan de bi hata navenda rojevê Dayîkên Şemiyê ji wan dayîkên pêk hatiye ku bi hincetên cûrbecûr yên siyasî polîsan ew dane ber lêpirsînê û ji yên ku zarokên wan winda bûne û tu xeber jê wan wernegirtine. Ahmet Kaya ku ji xwe di gelek stranên xwe de têgîna dayîka pîrozgirtiye di cih de piştgiriya Dayîkên Şemiyê dike û strana ku navê xwe daye albûmê ku wê sala yanî sala 1995 derxistî ji bo Dayîkên Şemiyê dinivîse Benîbûl min bibîne dayê. Ahmet Kaya tu car dibin kesayetiya xwe ya serhilderî de rûyekî madekirî xwe nîşan nedaye. Em dikarin bi hesanî bibêjin ku kesê ew nas kiriye wî weke kesek bikêf, henekçî, belkêş, hazir cewab ravedikin ew ji aliyê xwe weke zarokekî li ser kerêberdayî yê taxê ketiye pê dijminê xwe maye di hiş de. Dema piştî konseran û karê muzîkê fersendî dit bi dost û hevalên xwe re xwarinên xweş xwarin, xwarin çêkirin, heya sibehê sohbet kirin, bi awayê hinekî ji dost û hevalên xwe re xefk vedan ew gelekî kêfxweş dikir. Bi pir kêfa wî ji wexteqetana keça xwe melîs, alavan elektronîk bikire û navê wan tev bide. Bi kamereya xwe sahneyên dixwaze bikişîne dihat. Fehmê wî yê li periyan kêm e. Ji bilî pêşeroja jin û keça xwe tu rezandinên wî yên periya tu nebû. Ji gelek turneyan bêyî 5 qurûşên vedigerîya. Organîzatör pere nebûya jî derdiket konserê ango li gor wî tu sûcê mirovên li bende wî nebû. Hemû pereyên bêrîka xwe didan kesên pêdivî pê heye. Hin caran hemû hatina pereyên konserê li muzîksyenên xwe belav dikir. Ew helwesta xwe jî bi gotinên ez kengî bixwazim ji xwe dikarim periyan qezinc bikim ravedikir. Qewetandina baştirîn hunermendê Welêt. Bûyera dehê Sibata 1999 Dehê Sibata 1999 ji bo ku Ahmet Kaya û hezkiriyên wî weke roja tarî bikeve dîrokê. Ji ber ku bûyerên wê şevê wê bibin sedema êş, jan û sûrgenê. Ji vê şevê bişûnde ve jiyana Ahmet Kaya bi tevahî wê bêguhertin. Ahmet Kaya weke baştirîn hunermendê salê bibû û mêvanê galeyekî rojnamevan û wê xelata serkeftîtirîn û hunermendê Welêt verbigirta. Di dema vergirtina Xelêt ew çû ser dikê û got ku ew bi eslê xwe ve Kurd e û ew ê di albûma xwe ya bi dorê de kilameke Kurdî bicilxwîne û ji wê stranê re klîp jî bikişîne. Ji ber van gotinan çend mêvanên galayê acîz bûn û bi hûhakirin û fîskaniyên ecîzbûna xwe anîn ziman. Ahmet Kaya wiha bersiv da reaksiyonan.
من li her derê gotiye ku ez baweriya biratiya hezar saliya gelên Tirk û Kurd dikim û bi bawerim ku pêwistiya wan bi biratiya çend hezar salên din jî heye. Min vê jî gotiye ku em nahêlin ew welat bêperçekirin. Li ser vê yekê hunermenda Qehpek Ebru Gundeş kêr û çetel avêt ser Ahmed Kaya. Serdar ortaçê bênamûs piştî axaftina Ahmed Kaya çû ser dike û stranên xwe û wan stranên bi sloganên nijadperestî tijî kir. Weke di vê devrê de tu kes ne siltan e ne jî padîşah e. Li ser rêya Misto Kemal û Tirkiyê ev warê me ye ne yê xelkê. Şenayê Dudek Qehpekeke dina Tirk û bavê xwe bê sinet e li Ahmed Kaya bi gotina sunnetsiz pezevengê bê sinet heqaret kir. Her wiha pîncê doxnasîst Serdar Ortaç bi stranên nijadperest gaz dike provokasyon. Êdî xwestin Ahmed Kaya lînç bikin û Ahmed Kaya û jina wî bi zorê ji lînçbûnê filîtîn. Çend roj bi şûn de doz li dijî Ahmed Kaya hat vekirin û ji ber axaftinên wî 12 sal cezayê zindanê jê rehat xwestin. Êdî gelek rojname li dijî wî kampanyayekî tund meşandin û Ahmed Kaya mecbûr ma welêt di heman salê de veqetîne. Jiyan û mirina wî ya li xerîbiyê. Jiyana wî ya di xerîbiyê de di nava depresyon û tenêtiyê de derbas bû. Ji ber ku ew şeva wergirtina xelata baştirîn hunermendê welêt de bi careke ve xaînê welat hatibû îlan kirin û bi awayeke nepayî ji warê xwe hatibû qewitandin. Lê dîsa jî li hemberî ew tecrübeyên tijî êş û birînê hêviya xwe hebû ku rojekê vegere welatê xwe. Qey lewra ye guhdervanên xwe re soz vegera digel albûmeke nû dabû. Mixabin him albûm him jî ew klîba Kurdî ku qalê kiribû piştî wefatkirina wî derketin. Di jiyana xwe ya xerîbiyê de civata Kurd bû rêhevalê wî. Her çi qas dewleta Romî û çepemeniyê wê ya faşîst û qewitandibûn jî lê xerîbiyê gelê Kurd xwest li Ahmed Kaya xwedî derkeve. Kurdên Ewropayê wî bi hembêzên vekirî bi germahiya welêt pêşwazî kirin. Êdî gelê Kurd di çerçoveya mihrîcanên xwe de rastî Ahmed Kaya dihatin û bi dilgermî guhdarî wî dikirin. Ahmed Kaya ji nişka ve bû simbila trajediya gelê Kurd. Hepeyvîna wî ya herî dawî li ser ekrana Medya TV hat peşandin. Ahmed Kaya êdî wergeriya bû ew demokratê westiyayî ku di stranê xwe ya Yorgûn Demokrat de qalê kiribû. Hê salek derbas nebû, di sala 2000 de Ahmed Kaya ji ber qirîza dilê çavên xwe ji jiyanê regirt. Laşê wî li Kuristana Pêrê li Çeysê li nêzî Gora Yilmaz Guneyê hat defn kirin.